Gava tê te kirin bi taybetî jî babet çi ye? Boçî êdî aliyên Iraqî ji Bexdayê hatîne ji bo ku beşdariyê di nava xîveta xwepêşanderan bikin eger xwepêşandan bit. Weke tê te behskirin pirsgirêkên di nava naverast û başûrê Iraqê de gelek şindên master in bên êdî mijîlî pirsgirêkên nava Herêma Kurdistanê de hebin eger hebin. Boçî carê rewşa xwe çareser nakin? Boçî helekê li pirsgirêkên xwe, mişkîlên xwe yên naverast û başûr xwarê ya Iraqê nakin? Boçî têne Herêma Kurdistanê? Vê pirsê gel Berêz Ferhan Cewher şirovekarê siyasî em behs bikin. Berêz Ferhan tu gelek gelek bi xêr hatî. Spas. Nêvbera xwepîşandanan û di nêvbera pîlangêriyekê bi taybetî jî dijî qewarê Herêma Kurdistanê dijî evê aramiya heyî. Xwendina me bo her du aliya çi ye? Eger mafê xelkê hebit û daxwaz bikin û eger jî pîlanek hebit aramiyê têk bidin. Zanî eva hinûketê te kirdin bi navê muzaherata û bi navê mafê mûçexor û fermanbera eve tişteke eve ne ya evro ye û ne ya dûnê ye qederekî gelek zor e hikûmeta Iraqê Budca Herêma Kurdistanê birî fermanberê Kurdistanê bêbeş kirdînine li mafê tebîî yê xwe. Wekî maf zor zor tebîî ye, heqê wa ye, heqê her mûçexorekî ye, her hawlatiyekî ye. Heta nek dawa dawa maf û ew ê meaşê ke zor rewa ye, dawa xizmetguzariya ji biketin. Yanî ev e tişteke hemî kesek bawer nakim hîç lariyek maneek vê hindê de hebî ku kesek dawa mafê xwe biketin. Bes tu bînî xelkekî dîke yanî ku ew ê maf û qûtê hewlatiyê xelkê Kurdistanê li Bexda hatiye birîn û bi destê wa hatiye birîn ew bên lêre tedexulî muzaherekê bikin û ku em piştgîriyan got keyn bo dawakirina mafên wan ew bo naçin perlemana Iraqê ku wan xwe dijî mafê me ne ew perlemantarê Iraqî Bo li wêrê maf û xelkê Kurdistanê dabîn nakin. Bo dijî wê hindê ne ku bo cew mûçê xelkê Kurdistanê bête vegerandin bo xelkê Kurdistanê. Ev e nîşanê hindê ne ku belê daxwaziyeke muzahereke siyasî ye û bo meramê siyasî ye û bo têkdana emn û asayişa Kurdistanê ye û bo bidestxistina hindek armancê dîke ye ku em zanîn vi maweyê de dê çi hête guzerandin û xelkekî dî û hizbekî dîke û çi divêtin di vê dawakariyê de. Yani çi ête guzerandin mesela. Ke mesela reke renge xelk hebe dibêjit pêtivî naket hind babetî mezin bikin û xelkê wî hatî xwepêşandanê bikit û xelkê Iraqê ji dê piştgiriya wan bikit bo çi em bêjin pîlaneke bo tiştek heye rêkê da ku babet wisa. Zane pîlaneke mezinîş e nek her pîlane. Ew ê maf ew ew ê Iraqê tên piştgiriya wan dikin. Bila daxwazî û xelkê Iraqê ramînin ka li çi haletekî xirabê Xizmetguzarî ya dane. Ka bila hê bidene nav Bexdayê, nav Necef ke ciyekî pîrozîş e, ba biçin li jiyana wan û wan bes kêşa gilêşî hay pê çênabîtin gilêşê xwe pavêtin. Yanî bajêrekî pîs û poxil, çendîn xizmetguzariyêt xirab, çendîn rişwe û fesadeka zora mezina hey, çendîn gendeliyêt mezinêt hey, çendîn neheqiyêt derheq Xelkê Iraqê hey başî boçi ewan rojekê qisekê li ser van tiştan nakin belê dê hên lêre ku wa bi xwe ev şola kiribîtin xwe maf û şayiste xelkê Kurdistanê hatiye birîn destê wan nadetin û û hemi gavê dijî hindê ne ku dibêjin belê xelkê Kurdistanê ê li ser hala ê li ser me dijîtin bi me dijîtin evro ew bêtin piştgîriya xelkekî me biketin ku li me dilsoztir bî bo xelkî bi rastî ev e cihê pirsyarê ye û ev e Hîç mecalekî ji tê de niye ku belê cigel wê hindê ku belê muamereyek e ku bo bi destkeftê hizbî ne, bo bi destkeftê hindek tiştê dî dîke ne ku hikûmeta Herêmê Kurdistanê û xelkê Herêmê Kurdistanê baş zanî ku merem pişt van daxwaziya û handana wan û û înane ser cada wan bo çi ye. Û piştî hingî ev hikûmeta Kurdistanê ço ye yanî îtîfaqek ge hikûmeta Iraqê kiriye piştî hingî ku ev ro Vê heyvê mûçe hatiye tewzî'kirdin. Yanî mûçe hatiye tewzî'kirdin. Hikûmeta Iraqê çi gotiye? Bila ew biçît ew ê hatin piştgîriya wan bikin. Yanî yek îtîfaqgeha Herêma Kurdistanê kiriye ku mang heyva yek heta manga 12 em dê ku şertê mûçeyê deynin got ku hîç kesek nête teînkirdin û hîç kesek eqd bo neyête kirdin. Baş e ev e ev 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 zulma li Herêma Kurdistanê kirdiye li kêrê lê kirdiye. Hîn pêşbîniya çi dîtkin Berez Ferhan? Dahatî de ew hêzên ku nû kep navê piştgîriyê hatîn û Daxwaza mafet xelkî dikin. În pêşbîniya çi dikin? Dahatî de çi tiştekî dî bête kirin? Da em bizanîn ka metirsî bi rastî tirekê de hene. Ew daîmen waz naynin li van pîlana. Her carekê new'a corek li pîlanekê datnên, muamerekê çêdikin bo têkdana asayişa Herêma Kurdistanê, bo destveînana hindek destkeftiya, bo hindê ku hikûmet wevdê hikûmeta Herêma Kurdistanê ziyattir ziyattir li van mufawazatê dige Bexda û ê di nav xoş de yê heyî. Bi rastî min nevê îşaretê pê bidem ku divê Herêma Kurdistanê lawaz bikin yan beramber ev gorankariyê di mantiqeyê heye çî dîke Herêma Kurdistanê rolek nebîtin di van gorankariyana de. Yanî evane gelek tiştê dîke yên heyî li pişt û piştî vê ji ku hîç eserekî dîke bo nabî ku hîç dê digene qenaet ku fermanberî ji digene qenaet mam ev beşek li wan fermanbera mamosta ji digene qenaet ku eve cigel karînana wan bo meramê siyasî hîç tiştekî dîke li pişt vê meselê ve niye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî di vî demî de çi li ser pêtiviye bike digel hikûmeta Bexdayê ji bo ku yanî rêgirî li pîlanê to sa bête girtin. Zanî çi hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê mişkîle gelek zor heye. Vê vê duayê îtîfaqek çêbûye new'en ma ku bes hêşta îtîfaqek îtîfaqeke zor e caîr e yanî zora zalimanê ye dijî Herêma Kurdistanê. Wan ferz kir li ser Herêma Kurdistanê Li mang heyva yek heta manga 12 hiç gorankariyek Herêma Kurdistanê aya li Iraqê xelk nahête teîn kirdin, aya xelk nahête damezrandin û gorankarî nahête kirdin xelkî de. Boçî ev ana bi ser Herêma Kurdistanê de ferz dikin. Yanî ew şert û şurûtê li Iraqê divê bi ser Herêma Kurdistanê de bisepînîtin. Van muzaherata ew wez hest dikin Yan destek pişt bît yan çi newêrê zîyatir destkefta li mufawazatê bi dest ve bînin ge Herêma Kurdistanê. Û di nav xweş de hindek hizba xastin serûberê teşkîla hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku hinûke giftûgo hene bo hindê ku hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê teşkîl bikin. Reng e we tesewir bikin ku partî bêxine jêr guşareke meztir bo wê hindê de ku dest ji gelek destkeftên xwe û ew ê xwe ber bidetin van mufawazatan de. Yanî ev eş yek li wan li wan sebeba ye ku ev e bo hatiye rêkxistin di vê vê wexteyê de. Eger na hemî dizanin maf û şayiste darayiyê xelkê Kurdistanê ji layê Iraqê ve hatiye qetandin û nahêne dan. Boçî xel boçî hatine rûbirûyê herêmê bineve? Boçî li Iraqê tên piştgîriya wan dikin? Boç eve hemî ew pirsyarene ke xelkê Kurdistanê wişyar e û agadar e. Hûç şiklekî naçite jêr van pîlanan ne û ev pîlane ev hîç şiklekî serî ji nakevin. Berpirsan taybetî jî li paytextê ême ji ev yekê kirîne. Xwepîşandan mafê her takekî ye, mafê her grûpekî ye. Bêne bi azadane. Daxwaza mafê xwe bikin lê li dîf yasayê. Hîn jî parlamenter bîne. Baş e. Eger grûpekî daxwazî hebin, heta fermanbera jî daxwazî hebin. Çi awayekî divêt xwepêşandanê bikin da ku destek nekefte di nav de bi siyasî bête kirin yan jî bibite pîlanek. Berê xwe bikerê. Yanî xwepêşandan tu dê xwepêşandanekê li şarekî ke tu dê çi dawakariyê xwe geynê, dê moletê wergire. Eger dawakariyê te gehîştin çi pêwîst diketin tu berew şarekî dî biçê aramiya wê rê têk bidey. Yanî xelkê ev te vi şarê ye dawa diketin eger tu li cihê xwe heste ve tu ba xwe muzahare şert û şurûtê xwe yê yasayiyê te heyî. Tîve tu biçe moletê wergirê ciyeke bo te diyar bikirêtin Bo çend saeta tu dê muzaherê key merameke çiya li wê ner diyar bin. Dawakariyên xwe bidin ev cihetê te resmiyê berpirs li wi şarê bîn ka li her ciyekî bîtin. Piştî ku em te ew ê xwe qetandin ew dawakariyê mercê yasayê cêbicê kirdin hingî ji ev daxwaziyane gehiştin yanî êdî roja hindê nemaye tu bê ez ê daxwaziya xwe geynim ku tu li Silêmaniyê bigeynî tu li her gundekî bigeynî tu li her cihekî bigeynî Tu xwepêşandanê bikey eger meram siyasî nebîtin peyama te digehîtin. Hewce niye tu biçî wekî hicûmkê wela ez dê ji me şarekî dîke me dê xwepêşandanê kem. Tu li şarê bo Kurdistan niye, bo cihê niye, UN lê ye, ber hikûmet lê ye, muhafiz lê ye, berpirs lê ne. Yanî ev ê hatina bo cihekî dî bi rastî her cihê zor zor cihê pirsyareke mezin e û nîşanê wê hindê ye ku belê bo têkdana aramî û asayîşa paytexta Herêmê Kurdistanê ye. Yanî eger na daxwaziyên xwepîşander, xwepîşander heseb usûl û heseb yasa û dawakarî mafên xelkî hîç kesekî larî li wê hindê niye. Mebesta me jî ew nîne em bên daxwaziyên wana kêm bikîn. Û mebesta me jî ew nîne em behsa xelkê Silêmanî yan jî her navçeyeke dî bikîn. Cidahî di nêvbera Hewlêr û Silêmanî û Duhok û Helebçe û Zaxo wî serî heta wî serî. Ew madam wêrê xelkê xelkê komelek eger geştînê wê qenaetê ku mafê we xuriyaye Dîm xwepîşandana xwe ken bo çend saeta ye ka bo çend. Roja ye ya ka ew bi hesab wê moleta wan parêzgarê xwe wergirtê daxwazî xwe didene parêzgarî û didene nûnerê hikûmetê û hikûmet dê çîtin û da dê lê wergirî û dê kotayî hêtin. Bes nek tu biçî jiyana xwe mangirtin û xwe kuştin bin xîvetekê. Mangirtin bo kesekê sicinî têtin ke sicinê bîtin yanî tiştê dîke bîtin nek ser cadê tu azad bi û tu biçi ev evan tiştane bikî. Bi rastî ev hemî Weke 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 xaleke ya giring jî rastî nûke serdemê sosyal medyayê û li serdemê bi taybetî jî torên civakî mezintirîn xwepêşandan û daxwazkirina mafa û bi destveînana mafa her sosyal medyayê jî hatiye kirin û me dîtiye salê berê û heta li destpêka buhara erebî û van salên du mahekê jî eva ku sosyal medya dikit renge ser cadê jî neyête kirin. Ca bi vî hêviyayekê heger xelkî maf jî daxwaza mafên mafan jî hebin her dîsa pirêkên yên azadanê yên hosayê sanehê tir jî bigirine ber. Berêz Ferhan Cewher şirovekarê siyasî yên gel me de bûn gelek spas bû. Her bijî gelek xêr hatî.